Belê temaşevanên hêja bernameya çi çima berdewam dike. Em ê di vê bername beşa duyem de jî mijareke din bigirin dest ku ev mijar rasterast ewlehiya me û kolanên me eleqedar dike ji ber ku êdî li herêmê yanî li Bakurê Kurdistanê ango li Tirkiyeyê êrişên çekdarî, birîndarbûna welatiyan, bikaranîna tiryakê bûye bûyereke ji rêzê. Gel jî ji vê rewşê êdî belengaz in, rewşê aciz bûne. Di heman demê de ji ber ku di rojên borî de li Amedê êrişeke çekdarî pêk hat û rojnamevanek jî di wê êrişê de birîndar bû. Her çiqas têkiliya bi tiştekî ji tune bû, ji xwe ji rê ve diçû, rastê êrişekê hat. Êdî bûyereke tiştên bi vî rengî bûne ji rêzê. Li hember vê divê civak çawa tev bigere li Bakurê Kurdistanê? Divê helwesteke çawa bê nîşandan li hemberê bûyerên bi vî rengî û divê rêxistinên civakên sivîl wek em rojnamevan em çi bikin, civak çi bike, çawa helwesteke nîşan bide û ku pêşî li hemberê van tiştan bê girtin di nava civaka me tiştên bi vî rengî careke din ji bo nêjîn. Em ê bi vê mijarê dest pê bikin lê mêvanê min hejmara wan zêde bû em serê de wan bidim nasîn. Birêz rojnamevan Firat Bozarslan bi hev re ne di vê bername beşa xwe de jî Cenab Pekîncî beşa yekem min ji bîr kiribû car din em bi hev re ne spas ji bo hatina we. Her wiha sos civaknas Arslan Özdemir jî bi me re ye. Em ê vê mijarê bi hev re şîrove bikin. Her wiha di warê onlineê de jî Serokê Komelê Yeşîl Yildiz Yahya Öger bi me re ye. Birêz Yahya hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we bî, sax bin gelek. Spas. Eger destûra we hebe ez bi stûdyoyê dest pê bikim bi birêz Ferat Bozarslan ji ber ku Serokê Cemiyeta Rojnamevanên Başûrê Rojhilat e û wan jî li hember van bûyerên bi vî rengî kampanyayek dan destpêkirin di nava vê hefteyê de. Bi sernavê kampanya xwe ji we got êdî bes e. Em van tiştan bidin sekinandin. Hûn ji çi re dibêjin bes e û ev çend bûyera ku li vê erdnîgariyê li vê herêmê pêk tê êdî dayî dilê we û hûn dibêjin êdî bes e û bang li saziyên civakî jî dikin ku li hember vê derbikeve. Belê. Em gelek zamanekê gelek demekê em behsa pêvajoya aştiyê û çekberdanê van tişta dikin. Bes aliyekê dî jî Çekê dî te derdikevin holê li nav bajarên me de, li nav kolanên me de, kuçên me de. Îro bes ev pirsgirêk ne pirsgirêka Diyarbekir e. Li hemî herêmê de heta li hemî Tirkiyê de ev pirsgirêk gelek zamaneke dest pê kiriye. Îro li Diyarbekir de roj tune bû ku eva grûbê mafyaya ku jê re dibin grûbê mafyayê Z kuşa, Z. Yanî ew ê genc ê ku emrê wan hêj negihîştiye hijdan. Hêj negihîştiye hijdan û vana derketine holê dema ku Xwe wek çete bi nav dikin di heman demê de. Xwe çete nav dikin. Bes ew tenê nin ew grûbêk in. Sê çar grûb li nav Diyarbekirê hene ku va kara dikin û çawa zî dikin. Kes hev nas nake li ser înternetê peyama ji hev re dişeynin, para ji hev re dişeynin û dema ku îro Mesela em li ser vê televîzyonê va tiştan xeber din, kesek ji nav wa ji va tiştan aciz bibe, hinek pere bide gencekî 17 salî, 16 salî, bêje here li wê çek berdewan, gula berdewan, dive ku ev zî çê bibe. Ev roj hevalekê me wek ku we got birîndar bû ku ke eleqa wî tiştekî tine bû, têkiliya wî bi tiştekî tine bûn. Riyazê ez dixwazim bêjim ev hevalê me nêzîkê 40 sala ye rojnamegerî dike. Li sala salên notî de li vê bajar de rojnamegerî kiriye, rojnamegeriya şer kiriye ku îro heta îro tiştek natiye serê wî. Li salên nota heta îro di Iraqê de, Sûriyê de rojnamegerî kiriye, sala nota de li nav Diyarbekir de herêmê de rojnamegerî kiriye û tiştek natibû serê. Îro bi şev Derdikeve derve ev hevalê me zî pisîgê ku derve ne pisîgê kuçan de ne gelek ji wan hez dike û her tim li bagaja ereba wî de zî ji wan xwarin heye. Ew ê şevê zî wa beriya ke ço mal diçe xwarinê dide pisîgan, dixwaze xwarinê bide pisîgan û ev mesele çêdibe û birîndar dibe. Rewşa wê gelek ku çûn nexweşxanê rewşa gelek xirab bû. Piştê wî îro wî ji nexweşxanê derxistin bes eviya îro hat ser wê du sal berê jî du sal berê hevalê ku me ku ber cihê xwe roniştîbû yekê hat gule berda wî ew jî eynî wekir. Nav du sala de du rojnameger ewa rastê vê meselê hatin. Ku ji bo çû ji bo çi em dibêjin êdî bes e hindê her însan ku nav vê bajar de dijî li ka dikare ku rojek gule rastê gulek bê, rastêk şerêk bê, rastêk va tişta bê û tiştek bê serê wî malbata wî. Li derve zarok li derve ne, jin li derve ne. Em hemî li kolanan derve digerin. Îro lazim e ku saziyê sivîl, şaredarê û daîrê resmî hemî dest bidin hev û ji bo ku vê meselê çareser bibe tevgerekî bînin holê, nîşan bidin. Ji bo wî me vê bangewaziyê kir û gelek ji ciyan da alîkarî piştgirî ji me re hat. Sibê em ê li ser vê meselê hinek serlêdanan jî bikin. Piştê wî em dixwazin saziyê sivîl hemî kom bikin, bi hev re tiştekî bikin, bi hev re tevgerekî bikin ku viya jî ev mesela çekan û tiryakê û va tişta zî li rojeva vê bajarê derkeve. Îro zaroyê me 14 salî, 15 salî, 16 salî li nav vê meselê de ne. Li kuçan de Tenê saziyên sivîl têr dike mesela helwestek nîşan bidin. Divê di warê mesela ewlehê de jî ew çi polîs çi bikin, hêzên ewlehê wê çi bikin. Danûstandinê we heye bi wan re ango divê li bajaran Hêzên ewlehî tevgerek çawa nîşan bidin li hemberê bûyerên bi vî rengî? Ez bawer im ku hêzê ewlehî çi destê wan tê dikin li ser vê meselê. Îro ez li gel yekê zî axifîm ku li nav hêzê ewlehiyê de dibûn. Ji min re got tiştekî got, got heta îro li Diyarbekir de meseleyekî ewa hatiye holê yanî çêbûye meselekî çek û va tiştan û wek ku nizanim mesela hefteyek berê çûn nexweşxaneyek gule berdan nexweşxaneyek gelkî zêde bûye gelkî zêde bûye herê heta îro ku van tiştan bûne yek tenê nemaye ku ewa tarîtî de maye yan zelal nebûye yan nehatine girtin bes li vir çi ye mesele vana ku zarokê ku emrê wan biçûk in ê ku va îşa wan din kirine bi rastî ji xwe ji bo viya Wa bi wan nikire ku emrê wan biçûk e, sibe wexta derkevin mehkemê, wexta biçin dadgehê karib bên berdan. Viya lazim e ku îşê qanûnî ye, li ser viya qanûnek derkeve ku ez wek ku dizanim li ser viya xebatek jî heye li wezaretê de. Lazim e ku li ser vê meselê li edliyan de, mehkeman de viya bê girîng bê temaşekirin û çareserî bibe. Bi karê ewlehiyê yanî karê ku ewlehiyê polîs û tiştê ku derve kar dikin tenê nikarin viya bixin serê. Viya hemî mesela me hemiyan e wek ku min got şareder jî tê de ne, saziyê sivîl jî tê de ne, akademî jî tê de ye, em hemî tê de ne û viya zarar wê dige me hemiyan lazim e ku em hemî destê xwe bikin binê kevrê ji bo vê meselê. Birêz Arslan ez dixwazim di warê civakî de win ji vê mijarê win piçek bikolin ji ber ku Çekdariyan ferdî û çetebûna ciwanan êdî bûye ji rêzê. Gelek ciwan ê di nava çeteyan de cih digirin û di nava civakê de birîneke kûr e ev êdî. Divê di civak kîjan birînên kûr û tramvayan diafirîne ev mijarên bi vî rengî. Di nava civakê de tramvayek çawa derdixe çetebûna ciwanan û bûyerên bi vî rengî tesîrek çawa li civakê dike di heman demê de. Û ciwan çima xwe li van koman digirin? Na pêşî gere mero sedemê wê derxe olê. Yani sedem çi? Yani sedem çi go ev çete rob rob zêde dibin û û bûyerê wan rob rob zêdetir dibin. Mero wexta sedema dinere sedem Bi gelemperî sosyolojîk hinkî jî psîkolojîk yanî psîkolojîk ama pir hindik ama bi gelemperî sosyolojîk û sedemê van çeteya giştik jî bi hev girêdayîn. Hemû yek yekê tetîk dike yanî yek yekê dajo û ro bi ro ev çete ew sedem her go zêde dibin çete jî mezin dibin. Sedem çi ne sedem mero kare bi dehan sedema bêjin ama ê go derdikevin pêş yanî ji alî civaknasî de lêkolînê go me kirine ê go derdikevin pêş bêkarbûna civana. Ya yek ev e. Yani bêkarin. Bêkarbûna wan hebkî derûniya wan jî tesîr dike û wan bi ber van çeta bi dajo. Yani her ciwanê go bêkar bi jî bi ber çeta bi nare tabî ki. Yani hinek jî. Di mejiyê wan Tesîrê derûniya wan dike hinek. Belê. Û wexta bê pere dibînin, bê kar dibînin, derûniya wan tesîr li ser dibe û berê xwe didin van çeta. Belê. Yanî ê van çeta ava dike jî van tişta giştika zanin. Yanî min demkê ji heval kîr got, ji hevalkî civaknas re min got, min got çete ji me civaknasa bêtir civakê nas dikin. Çawa? Me hepkî ser nîqaş kir got tu rast dibêjî. Yanî Zanin bê wê ciwana çawa bikişînin xwe. Yani ew li gor wî te dikerin belê. Û wan dikişînin xwe. A sedema duda tiryak. Yani bi rastî jî gava din mamoste Felat got got zarok jî bi zaroka van tişa dikin. Belê. Pêwîstî zarokê got vî karî dikin zarokê got elimînî tiryakê. Ê got tiryakê dikişînin. Yani wexta wan derlimînên tiryakê ji wan va rêya dixin pêşiya wan dibêjin yanî hûn ê vî karî bikin em ê jî tiryakê bidin me. Wekî din aîdiyeta civakê yanî ro bi ro niha tesîra siyasetê berê tesîra siyasetê wexta ser Amedê hebû me behsa van tiştan nedikir me behsa tiştin dikir. Çi qese tesîr hindik dibe tesîra siyasetê li ser civana ser civakê hindik dibe aidiyeta ciwana jî ji civakê dûr dikeve. Gelek kes bi vê şekilê şîrove dike wekî ku hûn dibêjin yanî ew valahiya ku siyasetê valahiya siyasetê niha heye van çeteyan tije dikin dibêje. Yani ew çete ja wan dikişînin alî xwe wê aidiyeta ciwana bi vî tiştî tije dikin. Tiştê ku psîkolojîk çî? Tiştê psîkolojîk hindik ciwan hene dixwazin yani bi jiyanek pir lûks jiyana xwe bikin. Ê berjewendiya wan têra wê jiyana lûks nake. Îja ev çete ji wan wexta van kara dixe pêşiya wan yani vê jiyana lûks jî dide wan. Erebê dibin wan de son model. Motorê son model dixin bin wan. Kîjan qafe bi qafa lûks e bi karin herênê. Çi xwarina xweş e bi dixwin. Yanî bi wê jî him ew vî karî dom dikin û wekî din jî civakê din jî ciwanê din jî dikişînin navê tiştî. Dibê bine yanî jiyana me ev e tu jî werî tu jî vê jiyanê bi mer bijî yanî. Û hêdî hêdî van hejmara zêdetir dikin. Belê. Yani sedem ev ama travma civakê travma civakê sosyolojik çi hêdî hêdî ewlehiya me nemayî. Yani berê em bi rehetî me digot em karin ji xwe derkevin bigerin. Tişt serê me Amedê êvara em ji xwe dimeşiyan em digeriyan hêdî hêdî ew tirs ketî nava gel û gel ji vê tirsê nema kare rehetî ji xwe derkeve li parka, li kolana, li taxa bigere. Ev travma ji bo ku bisekine gere pêşa vê bê girtin. Yani ev çareya ku rojnamevan heval Felat kiriye tişkî pir girîng. Yani gerek sadece bi vê daxuyaniyê tenê nesekine. Ev aya gerek civak giştik bi hev re pêşiya vî tiştî bo ku bigire hereket bikin û bo ku ev tişt Ji bo vê jî bar piçek dikeve ser saziyên civakî ez bawerim ji bo civakê bike nava liv û tevgerê. Piçek ca saziyên civakî jî divê kinek ew bikin. Yani saziyên sivîl jî hinek liv û tevgerê nîşan şaredarî, walî, walîtî, emniyet vana giştik bi hev re gere tev bigerin. Yani tenê bi tedbîrê polîsiye ev tişt nas ser. Yani yekî digrî pênc heb dikevin dewsa wî. Ama wexta te pêşiya sedemê van tişta girt yani pêwîstî pêşiya sedemê got ev ciwan derin dikevin nav van çeta mero bigire wê hêdî hêdî kêm bibin. Yani demkê li Amedê me behsa van tişta nedikir. Çima ew sedem pêşiya wan hatibûn girtin. Yani berê berê em wexta zarok Siyaset çi bi demê xurt bû li herêmê de heman demê. Siyaset xurt bû pêşiya pêşiya sedema van tişta hatibû girtin. Berê berê wexta em zarok bûn jî ev çete hebûn. Çetê çi bûn? Çetê diziyê bûn. Diketin bêrîka didizîn. Wê çaxê jî tiştê biçûk dikirin. Yani tiştê weka ser mezin nedikirin. Ama îro ro em nerin bi roj bi roj hîn tiştên mestir dikin. Û ev tenê ne bi Amedê sînordar yanî li bajarê wekî din jî hene. Yanî li Îstanbulê jî, li Almanyayê jî, li Adana jî, li heme derê hêdî hêdî evana hejmara wan zêde dibin. Û cihê ku xwe tevgera xwe jî lê zêde dikin, bajarê ku tevgera xwe jî lê zêde dikin, ro bi ro hejmara wan jî zêde. Bêtirî jî li bajarê Kurdan e. Yani dixwazim piçek Birêz Yahya jî vê mijarê şirove bike. Birêz Yahya yani ev çete û bikaranîna çekan ew qasî bêhêsanî bûye ku li herêmê û li Tirkiyeyê jî di heman demê de bi rojane bûyerên bi vî rengî hem em di nûçeyan de dibînin hem em jî dişopînin û li gelek jî li herêma me zêde bûye taybetî li bajarên Kurdan jî ev geleke zêde bûye. Sedema wê yekem dibêje Birêz Arslan bikaranîna tiryak jî dibe ev tesîrê li ciwanan dike. Gelek ciwan dibe êdî tiryakê bikar tînin û wan kesên ku tiryakê bikar tînin çek didin destê wan. Bi vî rengê bi rastî biya wê ji ber ku ji ser vê mijarê taybet dixebitin dixwazim piçek nêrînê wê ji ser vê tiştê bigirim. Ana em dikarin viya bêjin eva 12 sal e em li Amedê ji bo madeyê tiryakê em dixebitin yanî ji bo manabûna madeyê tiryakê em dixebitin. Madeyê tiryakê li Amedê tenê na li Tirkiyeyê li her bajarê gelek zêde bû. Vî zêdebûnê ewilê destê ewî dabû tenê barîkê malbatkî mezin hebûn. Di wê li Tirkiyeyê de jêr divên Karadeniz mafyasî, Kürt mafyasî, efendime söyleyeyim İstanbul mafyasî ê mezin hebûn. Yanî ewan bi dewlet bi hev re van dera yanî 20 sal, 40 sal, 50 sal ewilê li van dera bi destê wan vî madeyê tiryakê ya dihat difirotanê ya jî dihat diçû Ewropayê. PKK eva 30-40 sal e li bölga me de tenî hem şer hebû hem heqîqaten li van dera malbatê mezin hebûn. Ana piştê malbatê mezin bala bûn, malbatê mezin neman li bajarê me, li gundê me, tebî eşîra me, eşîreta me parîkî hindik bûn. Yek eva ê duduya piştê zelzele û piştê pandemî gelek civak bi teknolojî hatin naskirin. Yanî piştê teknolojî mesela ewilê mafya ya jî Van civakê piçûk, van mafyayê piçûk îrtibata wan bi hev re tune bû. Yanî li Îstanbul lokal hebû. Mesela li Diyarbekirê tedê mêvanê me jî gotin mesela ewilê ba me dizê me hebûn. Lokal bûn yanî sê çar heb bi hev re dixebitîn. Ana bi ser teknolojî, bi ser înternetê dikarin carekî de sed heb, 50 heb, 40 heb Bên bi hev, bên ba hev û dikarin daxilima îşê û karî jî bikin. Hem li Instagramê, hem ji înternetê, hem ji Facebookê, hem ji Twitterê êdî hikûmet jî divê divê li ser li ser van tişta van mafya tên belakirin. Berê li bajarê mezin me bûyerên bi vî rengî didît lê li herêma me li van derdoran li bajarên me tiştên bi vî rengî tune bû. Yani me şahidî li van tiştan nedikir. Di van demên dawî taybet sala vî sala dawî de bûyerên bi vî rengî gelekî zêde bûye. Hejmara wan jî zêde bûye û rojane jî bûyerên bi vî rengî tê jiyîn. Yani çima tune bû ez dikarim viya bêjim tevî li bajarê me PKK nedihîşt ew örgîtê dinê ji xwe re alankê bibînin. Yanî yekî li van dera tiştekî bikira hem ji dewletê ditirsiya hem jî ji örgîtê ditirsiya digot örgît nahêle em nahêle em van tişta bikin û heqîqeten jî tekelleşme çêbûbû nedihîşt. Ana wexta ku örgît silah berda çek berda alan vala bû wexta alan vala bû evan mafyayê piçûk Hakimiyet hakimiyeta alan ji xwe çê dike. Mesela van roya me bi şarederiya Diyarbekir jî me me peyvand ewan jî sîtem dikin. Ew jî divên divên li Diyarbekirê gelek mehelan da divê genç ew dikin divên qarşiyê me jî derdikevin. Yanî însanê ku li Diyarbekirê însanê ku li bölga me da qarşiyê siyasî partî derbiketa tune bû. Heta wan ana tune bû çunkî ditirsiya. Yanî digo ya xelk ew ê tepkî nîşanê me bide ya örgüt ew ê nîşanê me bide tepkî nîşanê me bide. Ana alan vebû eva yek ê duduya ana ew însanê ku evan em jêr divên mafyayê nû Yani sanal mafya mafyayê nû çima mafyatiyê dikin? Gelê vana bêkar in, karê vana tune. Yani wexta ku kar tune be li ser înternetê de ji van re îş bala dikin. Mesela divê tu herî cîkî tu. Xanî qurşlamiş bikî, tu herî yekî lêxî, tu herî yekî kirê lêxî, tu herî ji esnafkî xerac bixwazî, ez ê tiştekî bidim te, ez ê tiştekî bidim te divê çawa dişîne pere çawa dişîne bi krîpto dişîne, bi sanalê dişîne. Yanî hikûmet jî nikare van pere ew bike, îspat bike. Yek jî eva heye ana însan qayîl e bê naskirin. Mêrikê kurman zaten ruhê wî de parikî camêrtî heye dive ez parikî camêr bim bira her kes ji min parikî bitirse li gunda jî wisa ye li mehla jî wisa ye yanî parikî em divên ewê me mezin e pirçika me mezin e em qayîl in parikî însan ji me bitirse û tirsbûna wan ji me re saygı jî tîne. Ana gencê me wexta ku van tişta eğitimê wî nebînin, wexta ku malbat jî ji wan re bêje ka camêrtiya xwe nîşan bide, wexta ku hevalê wî bêjin ka tu ka tu camêr î, tu mêr î, tu şêr î, tu dikarî bi van tişta parêkî hemêz jî dikin, parêkî gaz jî didin, ji bo vî gazbûnê jî qayîle xwe bide naskirin, qayîle ji xwe re alankî bibîne. Ê sisiya evan heye. Heqîqeten hiqûq ana li Tirkiyê de boşluk gelek boşluk çêbûye. Ya mesela evan însanê ku dikevin hundirê mafyayê em lê dinêrin 14 salî heta 20 salî heta 20 salî jî pir hindik tê de henin. Ew zarokên ku hûn dibêjin 14 salî ye mesela ji ber ku ceza nagirin ango ceza bigirin kêm digirin û radizên derdikevin wan dipejirînin. Sedema bikaranîna zarokan çi ye? Bêtir ji ber ku em zarokan dibîn destê wan de çek heye. Zaten her madeyên hişbirin de firotana wî de van zaroka ew dikin dixebitinin divên bira ceza pir neyne ez car car terim ceza evî terim li wan dere sunumê em li wan dinêrin yani mesela gelek civakê me yê 15 salî 16 salî 17 salî li ceza evî danin divê me înan nedikir dewlet me digre davêje hepsê. Çunkî emrê me kurt e, ji bo kurtbûna we wan jî ji me wisa digot, digot tu van tiştan bikî ser dewlet nikare cezayê bide te. Yanî tu ji cezayê xelas dibî, tu pir ceza naxwî. Feqet ana ana li meclîsê de zaten ji bo 18 salî kurttir yasa çêdibe. Feqet hê jî yasa derneketî. Ana em lê dinêrin hem ew însanê ku maddeyên narkotîk difiroşin, hem ew însanê ku bi fuhşê bi tiştê xirabî ya dibe aracî ya dibe aracî van tişta bi van tişta dike, hem jî ew însanê ku dikeve hundirê van mafyayê em lê dinêrin genelde zaryên me yê piçûk in. Yanî zaryên me yê piçûk in yek ceza tine, Ê din jî malbat, ana malbatê me jî parkê sıkıntı nîn. Yanî ez ez dikarim viya bêjim. Em car car Malbat divê viya çawa dibêjin, hişyar em bin di divê vê warê zarê de? xwe em em viya dibêjin, em divên ji zarê xwe viya nebêjin. Kuro her ji me re pere bîne, tu çawa tênî bîne, viya nebêjin. Belê. Yanî wexta ku Ew gelek malbat mühim e. bêje kuro here pere bîne, wexta ku malbat bêje tu pere anî ez ji te hez dikim. Wexta ku malbat ji ji zarê xwe re bêje Her tişt heyat bi ser pere, döngiya heyat li ser pere, pere ye. Ew zar û gaya wî, amaca wî, meqseda wî sadece girtina pere ye. Saat xweş, dikare ji bo pere her tiştî bike wê zarok. Rast dibêjim. Mafsarî mamoste. Spas. Ne helalî zane, ne heramî zane, ne emek zane, ne xwîdan zane, ne kes bizane. Çunkî ji bo wî malbat, ji bo pere zarê xwe hez dikin. Em divên zarê xwe re wisa nebêjin. Yek bêjin. Tiştê xirab neke. Tiştê ku zirar dide însan, tiştê ku zirar dide derdorê te, tiştê ku zirar dide cîranê te, tiştê ku zirar dide nefsê te, canê te, leşê te, van tişta tu dikarî heta xwe mihafize bikî yek. Ê dudiya em viya dibêjin bira malbat ji zarê xwe re bêjin kî ew însanê ku tu bi wî re hevaltî dikî. Însan bi hevalê xwe tê naskirin. Yanî diz bi diz nas tê naskirin, alim bi alim tê naskirin. Yanî bira malbat hevalê zarê xwe jî bizanibin. Yanî ka zarê me bira daxilmişê vana bibe tiştekî nabe. Wela tiştekî gelek dibe. Em piçek beynokek bidin di vir de birêz Yahya. Mêvanê min din jî ber ku ez mafê axaftinê bidim wan jî ji wan jî pirsê min hebe. Gotinê xwe ji bîr nekin em ê car din we vegerin. Birêz Cenab ev bikaranîna çekan û bikaranîna tiryakê gelek zêde bû em dibêjin di nava civakê de. Çima xwe bi lez û bez nava civakê de belav dibe ev tişt, saziyên sivîl û dewlet gelo li ku derê kêmasiyê dike û rê nikare ya nagire ya jî nikare rê li ber van bûyeran bikaranîna van tiştan bigire? Ez silavê xwe ji birêz mamosteyê heya dikim, xebatê xweş dikin. Bi rastî ev pirsgirêk ne pirsgirêka tenê bajarê me ye. Tabii. Pirsgirêkek nanevtewî ye. Û em karibin bêjin mesela derûnî ye, psîkolojîk e û civakî ye û ekonomîk e. Berînga li nav bajarê me ev van tiştane kêm bûn. Belê em bajarekî metropol in. Metropol çi? Metropol hejmara ser milyona rê û ji her alî milet însan tê de dijîn û ji her bingehê sosyolojîk û civakiyê de bi ast ast însan henin. Em van zarokana re ji van gencana re Bi ji ji diya xwe bi sûcdarî nehatine dinyayê. Erê. Ciwanê kişandinin sûcê. Yanî tamdanî çûnin sûcê, ketine sûcê. Îro li bajarê me jî sê sûcê em bêjin civakiyê xera bikin û bingeha jiyanê ewlehiya wê xera bikin heye. Yek jê çeteyê bi çekdarî a jê madeyê girîdaya madeyê hişbirî a sisiya jî fuhuş. Vana miletê ekonomî xera bibin û miletê rêxistinê wan de civakî tune bin û rêxistinê dewletê û herêmî li miletê xwe li civaka xwe xwedî dernekevin, Van sûcdariyana herî her mezin dibin, fireh dibin û sûcê wan jî herî de giran dibin. Bêsûcdarî, bêcezayî ew jî teşwîq dikin. Lê belê em zanibin ewlehî, endamê ewlehiyê tekoşînê dikin li hemberî vana. Niha pir ceza jî kêm ez bawerim. Birêz Firat baş ceza dide, cezayê wan kêm in. Belakî temenê wan gorî sinirekî ye. Da ceza didin lê belê ê vê pirsgirêka çareser bikin civakîn. Em in, malbat in, rêxistin in, şaredar in, şaredarî in. Herî herî mezin e. Ev ya li bajarê me êde xwe nîşan didin û tevgera me û jiyana me bandorê lê dikin. Tirsekê dixin nav dilê miletê me. Do min zarokê xwe bi bê guman min nikarî pişanda derve. Ji nîv saetê carke el telefonê li wan geriyam ka hûn kun in, hûn çi digerin, hûn kir cihekî ewleh bû jî. Gelek kes bi vî rengî niha. Ev mesela mesela civakiyê ye lê belê tişkî mere karibe bike heye. Sîstemek navdewletî ye, navnetewî ye. Ev sîstema de wek birêz mamosta Yehyana gota bi ekonomiyê tê gerandin, bêrînga jî bi girêdeya madeyê hişbiriyê nin. Ewilî bi madeyê hişbiriyê tên Dikevin vê feqa, dû re jî ji bo vêya berdewam bikin dikevin nav çeta û bi wan re gava davêjin. Bi bedelek biçûk, bi bedelek biçûk bi alîkarî van çalekiyana dikin û jiyana xwe dewam dikin. Em bêjin ji bo kî jiyanek luks û heyatek Berfirehî na. Ji bo berjewendê xwe û hinek xwestikê xwe yê biçûk, em bêjin karibin pakêtek cixare bistînin, yanî em vêya em naxwazin vê van tiştana bikin, ya jî bigihêjin ew maddeya hişbirî zû bi ji alî Kurd te bigihêjinê, ji bo van van çelekiyana dikin. Gelek çete henin, van çetana giş bi organîze dixebitin û gelek malbat Hişyar bin, hinek hinek emare henin va emarana kare zû bê nîşandan. Çi ye? Em bêjin zarokê malê me re dinerin hevalê xwe nişkav de guherin. Hevalê em nas nakin li dorê geriyan. Berînga saet niha dihatin malê dozda tên malê. Perakî zêde di bîrka wan de ne ya jî perê wan tune ne bandorê israrê li malbata xwe dikin dibên pera bidin me. Ê ya jî dev ji xwe berdidin Cil û bergê xwe, qiyafetê xwe dîqat nakin. An jî em dinerin di serkeftina dibistanê de kêmanî çêbû. Vana giş baldarî nin, malbat van hereketana, van tiştana bibînin, gerek bala xwe bidin ka çi bi serê zarokê me de hatiye, li dû herin. Lê belê ka van malbatanê herin ku? Ji bo herin derekê wê demê de îja wezîfe tê ser çi tê şaredariya, tê xebatê civakiya. Ev mesele, mesele tendurestiya civakî û gel in. Vêya her kes tê de berpirsyariya wê heye û çareseriya wê jî herî herî girîng e û giran e. Serkeftin jî zor e. Birêz Yahya got çi? Got çekdariya a tekoşîna siyaseta kurdî bi çekdarî ji herêmê vekişiyan di wir de valatî çêbûn. Rast e di şîna vê van rêxistanan de gerek rêxistinê civakê bi çê bibin û di herî qada de di mala de li wek em bêjin damara bigerin di her derê de ji wan re derfeta çêkin, ê sporê çêkin, em bêjin navendê ciwaniyê çêkin, di taxa de berpirsyarî hebin, navendê wan hebin û haya wan ji ciwaniya hebin, hereketa wan hebin, çi heye, çend ciwan. A du jî şaredarî gerek edwantera miletê xwe derxin. Gerek mal mal bigerin, bi pisporê ciwaknasiyê bigerin, malbatê xwe keşf bikin, tu malbatê xwe nas nekin, tu nikare li ciwanê xwe jî xwedî derkevin. Ev ne pirsa Pirsgirêka me Kurda û bajarê me tenê ye. Li her derê herêmê Tirkiye li her derê ev mesele ne hene meselek jî organîzasyonek navte dewletî ye. Spas. Birêz Firat, birêz Yahya Goya ji xwe birêz Cenab jî anî ziman. Ev valahiyek ku ji ber ku min jî goya min got demekê nêzîk de em tiştên bi vî rengî dibînin. Heta beriya du salan sê salan tiştek bi vî rengî ne li bajarê me hebû ne li herêmê hebû. Lê niha ev bûyerên bi vî rengî gelekê zêde bûye, hema bibêje bi rojane tiştên bi vî rengî tê jiyîn. Sedema vê tiştê dibêje ya sereke erê aborî ye lê ew tirs û guman nemaye. Yanî tirs di nava hin kesan de hebû ku liv û tevgerê bi vî şeklê nîşan bidin di nava civakê de. Ew tirsa çi bû? Tirsa partiyê hebû, tirsa PKK'ê hebû. Xelk ev du hişyar dikirin wê demê. Nedîştin bûyerên bi vî rengî çêbibin di nava civakê de. Dibêje ew tirs û guman rabûye û rê li ber vê tiştê vekiriye. Ev yek dibêje ya duyem jî ez vî pirsê bikim. Ev bê cezabûn nizanim çiqas ceza nehatê birîn li kesên ku bi vê şekilê tên sûcdarkirin û dikevin girtîgehê çiqas ceza digirin û çiqas radizên û gelo ev kêm cezabûn pêşiya vê tiştê vedike biya we? Belê ev kêm yanî rastî jî kêm cezabûn pêşiya vê tiştê vedike. Tiştê sereke ew e ku van bûyereke tê kirin piranî bi destê zarokan tên kirin. Min demek berê jî got 14 salî 15 salî çek didin destê wan. Erê zaroka bikartînin û pir tiştekî rehet e zî ji bo wan. Ji bo ku vana evê tiştî zanin ku dema ku hatin girtin jî ketin girtîgehan jî di demeke nêzîk de derkevin. Li nav civaka xwe de yani nav genca de wexta ku Ket girtgehê û derket hat navê cihê xwe wekî ku jê re şaneke wekî ku naveke ewa tê ew bi xwe hesab dikin. Herê îro di yasayê Tirkiyê de piştê beriya ku 18 salî û 16 salî de tiştek sûcek bê kirin Cezayê wî herî herî zêdetir kêm dibe. Dema ku dikeve girtîgehê zî ji bo ku zarok e, ji bo ku ji emrê xwe yê mesela 14 salî 15 salî ketiye girtîgehê yan nav pênc mehan de şeş mehan de yan zêdetir nav salek de wî berdidin. Îro yasayeke li ser tê xebatê xebatkirinê jî ev e ji xwe li ser vê ana di wezaretê de xebatêke ye û hêj derneket qanûn hêj derneket bes dê xebata wî dewam bike. Sibê dema ku ev ya ev qanûn derkeve di pêşiya viya zêdetir bê girtin, di pêşiya viya tê girtin. Eva mesela aboriya civakê rast e, mesela aboriyê ye ji viya. Bes dema ku însan pê bizanibin ku ewa sûcê kir 20 sal yê bikeve radize, di girtîgehê de radize, dê hema hema di viya ya neka yan zî ew ke bikin jî rastî dê binê Piranî însanêkê gencêke binê tesîra tiryakê de re ku hiç serê wa de nemaye yan tine ye ew ancax dê va îşa bikin. An nav malbatek de wekî ku mamoste got mesela malbatan de zarokê ku ji derve pare tîne mal, tişt tîne mal çavekê dî lê dinêrin. Berê jî wa bû berê genc diçûn yan ciyek dixebitî an yan derve tiştek difirotin daniyan. Îro ev tişt goriye nav malbatan de jî kurukêk yan gencek li derve vê karê bike wexta fena ku ewa qehremanetiyekî kiriye lê tê nêrîn nav malbata wî de ev tişt nabe ev tişt lazim e ku nav civakê de bê gorîn û însan yanî milet gel bi xwe bi xwe xweyî li Berê jî aborî xirab bû li herêmê yan aborê me ya li herêmê mixabin yan tu carî pir baş nebûye. Berê jî aborî xirab bû civak nizam vê demê hişyartir bû gelo tişt bûyerên bi vî rengî tune bû. Tiştekî bêjim. Belê belê kerem kin birêz Yahya. Ana berê tedî misafirê me jî zanin mesela li Diyarbekirê de li mehellekî de binê Surê de însanê ku mesela cixare ve bixwara gênc mênc wexta li wan dera derbas dibû digot kuro here îşê xwe here. Yanî dawet nedikir nedigot ka were em bi hev re bikişînin. Heta ez gelek şahid bûm mesela mêrik xiravî dike mêrik ya madeyê narkotîk vedixwe ya iraqiyê vedixwe û derdorê wexta zar û mar û hebin digot kure eva tiştê xiravî ez dikim hûn kesîn nekin ha yanî eva tiştê xirav ez dikim yanî min ew negirin min min temsîl nekin min örnek negirin yanî eva tiştê xirav e. Ama tam tersî çêbûye. Ana mêrik tiştê xiravî dike mesela ew însanê ku madeyê narkotîk difiroşin ewilê dide eqrebayê xwe. Çunkî li wan de re pîramîdkê heyî. Yanî ew însanê ku madeyê narkotîk wexta ku difiroşe ji civak re divê divê ya tu yê pere bînî ya ya jî tu yê ji bo vî helqê tu yê xelqê bînî tu yê eqrebayê xwe, dostê xwe, hevalê xwe bînî. Yanî mesela divê pênc heba bîne bira pênc heb ji min van madeyên narkotîk bigire ez ê ê te beleş bidim te ez ê ê te ji te pere nestînim. Yanî eva jî gelek bûye sebeb. Yanî ew însanê ku digihîje madeyên narkotîk wexta ku pere nebîne ya diziyê dike li male ewilê başle dike li eqrebayê xwe başle dike ya diziyê dike ya jî derdorê wî kê hebise. Yanî mesela birayê xwe, xwişka xwe, xanima xwe gelek ana mesela danişan tên ba me jin divê divê mêrê min min hîn kiriye ji bo madeyê narkotîk. Ya jî zaro divê divê bavê min min şand ez çûm ji wî re madeyên narkotîk min send paşê min ji bo xwe jî send. Yanî ewilê tedî we got ewilê ji li Amedê ji bajarê me tiştê xirab hebû feqet tiştê xirab li ser mehelle baskisiya me jî hebû. Yanî mesela kesî ji bo fuhşê xaniya xwe nedida kirê. Ama îro mêrik dare mesela divê ya ez kirê te çi qas e pênc e divê ez ê dehê bidim te ez ê 15 bidim te Xwediyê xanî jî ew nake divê temam ez ê bidim te. Yanî ewilê ne wisa bû ewilê li mehela me de ewilê li bajara me de yanî me dizê xwe nas dikir me qaçaxçiyê xwe nas dikir me esrarkêşê xwe nas dikir me Iraqî ew însanê ku Iraqî vedixwe me me nas dikir û kesî jî qebûl nedikir yanî di jêr dibên mehelle was qisî mîne digo ya eva eva pîsê heram eva xwe jî necis dike mîlet jî necis dike. Yanî baskê hebû mehelle baskisî hebû fakat ana mehelle baskisî tune. Yanî sikintiya me li vê ye. Ana mesela me goya yanî zaten Civakê me, gencê me ne siyasî partî ditirsin, ne örgütê ditirsin û ew xelas bûn. Gencê me êdî ji malbata xwe jî natirsin. Ji bavê xwe, li kalê xwe, xalê xwe ji wan jî natirsin. Çunkî genc viya zane divê ya ez çiqa pere bînim malbat ewka min qebûl dike. Ez viya bêjim uzra xwe dixwazim yanî 15 20 sal ewil ez li Mazlûm derê komeleya Mazlûm derê jî ez dixebitîm. Wî çaxê li Diyarbekirê ser fuhûşê raporlame çêkirin. Min tiştekî got ez li vira jî bêjim belkî belkî absûrd ama ez qusura xwe dixwazim efê xwe dixwazim. Ew însanê ku ew kîsê ku teri derva û naxebite meslek tine îş tine wexta ku vegere pê mal Destê wî de poşêt hebe ji diya xwe ji bavê xwe hediye bîne. Dê û bav nepirsin, nebêje qîza min ka te ji viya cî ku anî? Qeynaxa viya çi yî? Wexta ku nepirsin birê kes qusûrê nenêre demekî malbat jî çavê xwe digire. Ew însanê ku tere ji xwe lûks marqe cila distîne. Ji xwe lûks marqe telefon distîne, ji xwe lûks marqe erebe distîne. Îşê te tune, karê te tune, bavê te ne zengîn e, ne axayê te ji vê qeynaxa viya ji kêrê te anî, wexta ku malbat nepirsi demekî malbat ji bi van tiştan razî nin. Tişta bi malbatê ve girêdayê ez bawer im. Yanî erê problemek heye lê divê malbat yani vê mijarê de hinek hişyar bin û hişyarî tev bigerin. Amarê kapitalizmiya biyanî wahşî kapitalizmi. Vana encamê ne civakî li ser me tenê yê li hemî dinyayê. Bi rastî welatê dewletê modern û medenî pêş de çûyê ji bo miletê xwe hinek asgarî hebûna wan didin ji bo kî îhtiyaciya wan a hewcetiya wan a van tiştana çênebin. Feqet dewlet sîstema dewletê ne dewletek civakî be, sosyal be û ev ekonomiya ne xurt be û çavkaniyê dewletê bi wekhevî negê ji miletê xwe û hevwelatiyê xwe wek hev negê ji wan, di hinek zumra de zêde bin, pêş de bin û sîstema kapîtalîzmê bi giranî derbas bibin, ew wego pîramîta jor ê jor wê di xweşiyê de, di rehetiyê de jiyana xwe dewam bikin û ê jêr jî di kêmasiyê de, di feqîriyê de wê jiyana xwe bikin û hemî sûcdariyê van wî şiklî, wî şiklî em bêjin fuhuş, em bêjin madeyê hişbirî, çete di kategoriya di asta binî de ev jiyana jiyanek berdewama a xerabûna civakiyê ye. Vêya meselak civaknasê me bêtir zanibe. Yanî hemî topluma di civakê xerabûyî de ekonomî xerabûye û di bin bandora kapîtalîzmê de eciqîne di wan de van emarana giş xuya dikin. Mamoste jî xebatê xwe Rast. Birêz Özdemir, birêz Felat Goya ji zarok kesên ku di van karan de zarokên tê bikaranîn zagoneke bê parlamentoyê niha tê di nîqaşê berdewam dike û îhtimalek ku derbikeve û cezayê li hember zarokan jî wê bê zêdekirin. Ez ji vê tiştê miraq dikim. Yanî ceza zêde bibe ev çareserî ye, ev yek ji ber ku zarok tê cezakirin. Li Ewropayê jî na ev nîqaş dikin. Gelek welatên Ewropayê jî vê tiştê nîqaş dikin. Divê gelo em zarokan bi vî şekil ceza bikin ev rast e? Ango formuleke din bibînin ji bo wan. Bi ya we ev çareserî ye cezakirin û mesela 20 salan zarokek 14 salî raz e ev çareserî ye. Ango riyek din çareseriyê bibîne. Bi çawa bê dîtin? Yanî li gor sosyolojiya cezayê ji bo zaroka Cezayê zêde ne çareserî. Yanî min li ser vê lêkolî jî kir li dinyayê giştikî ev nîqaş dibe. Zêdekirina cezaya ji zaroka re ne çareserî. Na vana zarok in yanî na mero wexta behsa wan dike mero dibêje mero cezayê zêde bide wan şî bide wan. Mero Ama sucê giran bikin mesela. Sucê giran wexta bikin mero gere sedema wê derxe olî. Yanî sedem çi ye? Ev zarok çunkî heya 18 salî em dibêjin vana zarok in û ne berpirsyarê tu hereketê xwe ne. Yani em vê zanin jî ama bi dû jî em dibêjin gere em cezayê giran bidin wana. Cezayê giran van ji holê ranake. Tişkî din jî heye Yani ê ku vî karî dikin zaten tişkî ku winda bikin jî nemayê ji wan e. Yani tu ceza bidî wan zaten dikevin zindanê dirin li wê derê jî çetel benda wan dirin li wir jî jiyana xwe dom dikin bi şiklekî. Li wir jî ji xwe re li wê derê jî tiştê ku di hundirê zindanê dikarin bijîn li wê derê ji xwe dîsa dijîn. Yani mamoste Yahya dem dem dire Zindana li wê derê semîner memînera dide zaroka ew bêtir zane li wê derê bê çi dibe kî zaten got 18 sal derbas kirin pê ve dirin nav girtîgehê ê got Yani tiştek naguhere di jiyana wî de tişt nayê guhertin zêdetir dibe. Yani ji alî sosyolojîk me ev nivîşî li ser nivîsan biyanetê de ev nivîsa min jî derket. Di dünyayê ana nîqaş ne li ser Cezaya giran, çareserî ne li ser cezaya giran nîqaş dibe. Sedem ji holê rakirin. Yani gava din mamoste got. Tirkiye berovajî ye. Got wahşî kapîtalîzm. Na wahşî kapîtalîzm bo got berê dinan ve tune bû. Me bi feodalîteyê bo got me hereket dikir. Yani ev tişt me zû karîbû tedî ji holê rakira. Îja kapîtalîzm jî ana naket nav me ew têkiliyê got dibêjin têkiliyê ne ji dil. Ne ji dilovanî yanî ne samîmî têkiliyê li ser çiqara go însan hatî avakirin çêbûnî însan jî bo go ser wan têkiliya hereket dikin tiştê go dibînin jî müdahale nakin. Yanî dibêjin bir çi na ez müdahale bikim yani dibi go zerar bigê min jî. Em carna gelek tişta bi çavê xwe dibînin ama müdahale nakin. Çima em berjewendiyê xwe difikirin. Dibê na ana müdahale bikin hek tiştik hat serê min. Ji bo wilo ev tişt hîn bêtir zêdetir dibin. Televîzyon, medya civakî, înternet tesîrê gelek li ser van dike. Yani em tişta mesela em behsa tiryakê dikin. Li Ronîro li Parkê Amedê zarok tiryakê dikişînin. Çend însanê me wexta wana dibînin dirin müdahaleyê wan dike, bi wan diaxive ya jî mesela telefonî polîsa dike ya jî yanî ji bo wêna tişkî dike. Yanî gelek însan berê xwe din wî alî derbas dibin dibê ya de ji mer çi. Yanî wexta ku em bêjin mer çi wê ev tişt ro bi ro hîn zêdetir bibe. Yani a baş çi ye? Niha em pesnê xwe û civaka xwe berê didin ne wilo. Yani em bî ehlaqê xwe berê derxin ortê. Ew têkiliyê însanî, ew têkiliyê ku me nêzîkî hev dikir, me tanî cem hev û me pirsgirêkê xwe bi kolanê xwe, bi taxa xwe me bi xwe bi xwe ji holê re dikir. Ew piçek rabûye niha. Yani ew rabû işte mamoste goye wahşî kapîtalîzm. Yanî ew tiştê ku berjewendiyê me nawaşî kapîtalîzm berjewendiyê mirova derdixe pêşî. Yanî her kes li xwe difikire. Kes li cîranê xwe nafikire. Li Ewropa Lê di demên dawî de wisa bû mamoste. Yani heta pênc salan çi wisa tune bû. Ez piçek bi siyasetê ve girê didim heman demê de. Tabî kî siyaseta me jî berê Siyaseta me jî dijî bogo dijî kapîtalîzmê bû. Karûbar dimeşand. Dijî kapîtalîzmê bû. Ciwan her li qada bûn. Ciwan li qada dixebitîn. Mesela li mala malê gel hebûn. Tabii. Yani aniha jî gerek ew rêxistinê taxa dîsa bi rêxistinî bibin. Yani li kolana, li taxa kar û barê go civana ne bi aliyê din bişînin. Ji aliyê başiyê de bikişînin mero wan kar û bara bike. Yani bi rastî jî perwerda wan, perwerdê taxa, perwerdê mala, malbata yani mero hişmendiya malbata hekî zêdetir bike ji bo vî alî. Ama mamoste goya yani zarok ji zarok dibêje pera bîn çawa mero gerek ji malbatê dibêje yani îro ji te pera tîna ma sibe Yani dibi ku ev law ev insan bê kuştin. Dibi ku ev insan bê girtin. Yani gelek malbat vêna nafikirin ya jî nayê bîra wan ya jî dibêjin yani çi dibi bala bin mero dawiya wê ji wan re bêjin mero wê hişmendiya wan a wî alî zêdetir bike dibi ku ew jî destê xwe têxin bin kevir û Ji xwe heta malbat dest pê neke bin kevir çareser nabe. Yani li Amedê û li derê wekî din jî xuya dike. Em dibînin Yani her kes wek tişkî dibêje mirç. Yani wexta ku em bêjin mirç çi wê ev bi ro ro zêdetir bigere em hemû bên ev pirsgirêk pirsgirêk pirsgirêka me yî û em ê hemû jî destê xwe têxin bin kevir û gere em vê pirsgirêkê ji holê rakin. Ama ev bi salan e yani ez bi şexsê xwe ez ser vê mijarê nivîsa dinivîsim ez xebata dikim. Mamoste Yahya jî eynî yani ew jî pir xebata li ser vêna lêkolîna dike. Yanî dema got İHA'dê de min cî digirt ez serokê mafê zaroka bûm. Me pir xebat kirin. Yanî 2006 me li vir nivîsan 2006 me li Sûrê lêkolînê kir. 264 zarok ê got tiryakê dikişandin me tespît kirin. Zarok yani ez behsa zaroka dikim. Ama wê demê me çi kir? Me xebat kirin. Me mal bi mal em geriyan. Peki encamek girt xebatek bi vî rengî yani zarok çer bû kesin zarok. Belî gelo çend zarokê Yani hejmar ne belî yalnız ana li bajêr li Amedê tiştê ez zanim di ser 300 hezarî ciwan heye nüfusa ciwana heye. Yani aslında vaya potansiyelek pir baş e yani mero kari di lehê bajêr dijî. Hatiye tespît kirin kes yani çixwasî tiryak kartîn ango. Yani ew ne tespîtî çi ew ew nayê tespîtkirin jî. Yani tiştê ku ana Dikevin reqama ew tiştê ku ketine hatine girtin ya jî çûne Ancak bu şekli bu şekli ama gelek jî nepenîni yani ego vî işî dikin vî karî dikin nepenîni yani ev dixwe her kes nar nabêje ez vedixwim ama tiştê ku em dibînin li Amedê îro ro tiryakkêş ro bi ro zêde dibin û her zêde dibin jî Çete jî pêr zêde bêtir zêde dibin. Birêz Firat hûn zanin beriya vê beşê beşa yekem me behsa pêvajoya çareseriyê kir me got ew ê bike mergetê piştre ew veger dest pê bikin. Me behsa tiştên. Pêvajoyê dikir yanî guherînekî mezin dikir li vê derê li vê erdnîgariyê. Ev guherî wê tesîreke çawa li ser vê meseleya ku em niha diaxivin wê bike? Ji ber ku me birêz Yahya goya valahiyeke siyasetê heye, valahiyeke PKK'ê heye ku xelk natirse û êdî bi rehetî tev digere. Siyaset piçek qels maye di vê warî de. Eger rê vebe, veger dest pê bikin, çarçove zagon derbas pêvajo bigihêje encamê û tesîreke çawa li ser vê mijara ku em diaxivin wê bike. Ez ê miraq dikim bi rastî. Nêrînê we çi di vî warî de? Serekê de min got lazim e ku ji bo vê mesele gel bi xwe xweyî derkeve. Ji bo ku gel bi xwe xweyî derkeve siyasetmedarek ku di wê demê li xweyî li vê bajarê gencê vê ji bajarê derdiketin sedî notî ana li derve ne. Çûne Ewropayê yan surgûnê yan diasporayê li wê ne. Ewa dema ku ev siyasetmedarê ku li ser vê îşê xebitîne dema wê demê li nav beriya qeyûman li nav şaredariyan da zî gelek xebatê girîng li ser vê meselê de hatin kirin. Gelek li ser van tiştan nîqaş dihat kirin. Ez bawer im ku ew însan dema ku vegerin yên ku li ser vê ewkê ketine hepsan yan derve ne vegerin û li ser viya bixebitin dê ser nav bajara de tesîrekê zêde zêde bika. Îro em dibînin bajar gelek zêde mezin bûye. Însanê ku dikevin van riyan piranî zî li hev mêze dikin. Tesîra binê binê tesîra hev da dimînin. Ji bo viya perwerdeyekê siyasî jî lazim e û perwerdeyekê ciwakî li zî lazim e. Berê li nav miletê me de şerm hebû. Wek ku em em dizanin şerm hebû. Însanê ke dizîtiyê bikirana biketana nav va tişta miletê wî nav xwe de tecrîd dikirin. Kesê silav nedidan pê kesê bûyra têkilî dane da nediniyan. Îro em dinêrin milet wa tiştekê ewa dike wekî ku tiştekê baş kiriye behsa wî dike. Ger milet jî viya qebûl dike. Lazim e ku ev hişmendî biguhere divê. Ev hişmendî biguhere û însanê ku derve bin berê li ser vê karê xebitîne tiştan kirine li dîsa ser vê karê bixebitin. Saeta we xweş zor spas. Birêz Yahya Öger heman pirsê ji we jî bikim ji ber ku li ser meseleyê demeke dirêj kar dikin dixwazim piçeke we jî ser vê meseleyê piçeke nêrxpar bikin. Pêvajoyê tesîreke çawa li ser vê meseleyê ku em diaxivin wê bike? Belê. Agir ketiye mal û mal dişewite. Gerek ji bo wî her kes çi destê wî bigire wî bike. Yani li vir hikûmet çi destê wî gere bike, şaredarî çi destê wî gere ew bikin, mehelle çi destê wan, rûspiyê me çi destê wan bê gere ew bikin. Çimkî eva agir wexta ku ket mala me em netemirînin se eva agir mehela me ji ber va dike. Yani agirkî gelek mezin e. Ji bo wî em viya dibêjin yanî bira malbat heta dikarin tevî wisa divê divê her kes şivan e her kes bira xwediyê pezê xwe derkeve. Yanî em jî divên bira her kes xwediyê malê xwe derdikeve. Her kes bira xwediyê carê xwe derbikeve. İnşallah van tişta wî parîkî mînîmîze bibe. Em hanî bêjin temamî ew ê xelas be parîkî îmkansız e. İnşallah ew ê mînîmîze bibe inşallah. Em ji bêhêvîne îşallah demeke kin de xelas bibe yanî herî zêm herî kêm re kêm bibe ku em ser mijarê car din biaxivin û nêrînê we bigirin. Zor spas ji bo nirxandinê we hêja mala we ava. Yahya Öger Serokê Komalî Yeşîl Yildiz mala we ava spas. Zor spas mêvanê min hemû jî spasiya we dikim. Profesor Doktor Celal Pekîncî spas ji bo nirxandinê we. Civaknas Arslan Özdemir spas ji bo hatina ji bo nirxandinê we hêja. Rojnamevan Firat Bozarslan spas ji bo hatina we û ji bo nirxandinê we. Em şev jî li vê derê bi dawî dikin temaşevanê hêja. Mijarek me xurt bûn, gur bûn. Di serî de me behsa pêvajoya çareseriyê kir ji ber ku çarçove qanûn niha di rojevê de ye û çi di nav xwe de bihewîne kî bikeve di nava çarçoveyê de kî hebe kî tune be kî di nav xwe de hewîne û wê çi wextî bê parlamentoyê me vê piçeke vê nîqaş kir. Di beşa duyem de jî ku rasterast me eleqedar dike, civaka me eleqedar dike bikaranîna çekan û çeteleşmî yanî ciwan dikevin nav çeteyan. Sedema vê me hinek bi mêvanê xwe re kûr û bûr me nîqaş kir. Em ê şev li vê dira bi dawî dikin. Hefteya bê di saet heştan de em ê car din li vê stûdyoyê li pêşberê bin bijareke din di heman demê de. Heta hefteya bê bimînin nava xêrê xweşiyê de niha bi xatirê we.